welatiyekî Şîlazê em daxwazê ji hikûmetê dikin cihekê xas bî bi va hedada û bi asingerya û motora û tiştê wisa yê karebayê polîs aca xelkekê dikin dengekî qewî jê têtin gelek car ser resî va kel û pelê de dimîne li wira. Cihê me cihê îz'ac e ku cîran û dikandarê cîranê me gazin dadikin çaxane û markêtin û êdî niha. Ku adek hebû hikmetê dabûna çêtir bû ji nav bajarê derkevbûna. Sebaret pêşesaziyê rast e ku çendîn dikanên çêtfîter yan tasingerî yan ê di her curekê diyê ku pêşesaziyê vegirê de li deverên cuda cuda de di nav bazarê Şêladizê de û derveyê bajarê Şêladizê de hene wek Nexşê serekî bajarvaniya Şêladizê cihekê taybet hatiye destnîşankirin bo pêşesaziyê û ev proje hene bêjin yê weberhênanê her sermayedarek yan her kesek bihêtin pêşkêş biketin rêkên rêkarên yasayî bo kevîtin û bihête cêbecêkirin hemî asankarî ji layên dam û dezgehên hikûmetê ve diguhêne terxakirin ku ev kêşe hene jî di nav bazarê de nemîne.